Donald Trump li herêmê xwe yê dayikbûnê New Yorkê hêvî dike ku serkeftinê bistine. Trump rexneyên xwe li ser Partiya Komarê dike çimku Ted Cruz li herêmê din yê Amerîka gelek delege kar anîne. Bi milyonan dengan li pêş im heta niha qet behsa wan nake naynin ser ziman. Behsa delegeyan dikin bi sedan delegeyan jî li pêş wan im. Lê sistemek xelkek têkçûye. Ev sosret e, dilreşî ye, ew sistemek pîs e. Her wiha Cruz dibêje Trump gelek gazinda dike û bi vê rê bandorê dane li ser delegeyan. Nominating Donald Trump would be a train wreck. Namzetkirina Donald Trump şaşiyeke mezin e. Eger ew bibe namzet dê Hillary li dijî wî bi ser keve. Cruz li New Yorkê gelek paşê Trump disekine wekî namzet John Keşiş. Some who feed off. Hin kesên metirsîdar û bihêz ku ji aliyê hin kesan ve ji me re diyar dibe ji bo balkişandinê. Ew dikare Amerîka baco koncalan û nehêle ku em careke din mezin û serkeftî bimînin. Namzeta Demokrat Hillary Clinton li New Yorkê zîdetirê Sanders piştgirî kom kiriye. Min dît ku di bin hemû ronahiyên New York de Senator Sanders zehmetiyê dibîne ku bersiva pirsan bide li ser pirsgirêkên girîng bi taybet li ser bankan. Lê belê Sanders dikare kombûnên gelek mezin li Manhattanê kom bike. We have won. Ji koma 8 civîn û hilbijartinên pêşwext da di heftan da min serkeftim dest ve aniye. Li gorî vê qelebalxa heyî ez bawerim ku dê roja sêşema bihê li New York serkeftinê bi dest ve înim. Her du namzetên Demokrat ji New Yorkê ne Sanders li Brooklynê mezin bûye û Clinton ji senatorê New Yorkê bû. Mustafa Acar, Dengê Amerîka.